Ev ne bildozerên avakirinê ne, lê bildozerên parastinê ne. Li vê derê hêzên Yekîneyên Parastina Gel xendeqan li derdora bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê dikolin da ku wî bajarî ji êrîşên çekdarên DAIŞ'ê biparêzin, piştî ku ew çekdar bi temamî ji wî bajarî hatin derxistin. Ev der sengera herî germ di şerê li dijî DAIŞ'ê li bajarê Hesekê ye ku di navbera YPG û hêzên hikûmeta Sûriyê de hatiye parvekirin. Li vê derê çekdarên DAIŞ'ê avahiyek ji zanîngeha Hesekê ji xwe re kiribûn baregeh û niha şervanên YPG'ê wê avahiyê paqij dikin. Ev ji çekî wî ye hema. Ev çekî wî ye. Li vê derê şerekî giran navbera YPG û DAIŞ'ê qewimiye û şervanên YPG'ê dibêjin ku daiş ji wan ne dûr e. Aniha ev xeta herî pêş e. Xeta herî pêş e a cebha Hesekê de. Bes daiş wê kîlometrekê du kîlometra dûrî vê ye. YPG dibêje ku ew xwe ji her êrîşeka çaverêkirî re ji aliyê DAIŞ'ê ve amade dike. No piçek quwetê xwe didin hev ji Mûsilê, ji Enbarê, ji Iraqê tînin vê derê li vir bi cî bin. Em jî hazirtiyê me ji gerva heye ji bo vê tiştî. Şervanên Yekîneyên Parastina Gel dibêjin ku morala wan li vê derê gelekî bilind e û ew ê berevaniyê li axa xwe bikin heta dawiyê. Na wele tirsa min nîne em yanî ku em bimirin jî wata xwe heye. Ama em biçin mesela vî bajarî bir vinen cihek din ti wata xwe nîne. Karê me vir şer dikin yanî tiştek ji bo DAIŞ em yanî têkoşîn dikin yanî heta în dawiyê em parastina xwe dikin. DAIŞ dizanin yanî ê bimirin bi xwe dimire yanî bi xwe dizanin ê bimirin dîsa jî tên yanî em jî heta în dawiyê em şer dikin yanî. Piştî ku DAIŞ ji Hesekê hat derxistin, sîmayên vegera xelkê bajêr bo malên xwe diyar dibin û YPG dibêje tevî ku niha hin caran DAIŞ êrîşî Hesekê dike, niha rewş bi giştî aram e. Rast e çend êrîşên kêmwext hene îro çêbûbûn lê em karin Hesekê piştî rizgarneke Hesekê bi temamî di aramiyê de ye, milet vegeriyayî. Xortên ku vedigerin Hesekê jî sîmayên xwe weke yên bajêr nûjen dikin û xwediyên karan jî kêfxweşiya xwe bi vegerê nîşan didin. Hestê min, yanî dema ku mirov vedigere mala xwe, çi ji vî hestî xweştir heye? Me tê re xwe zordarî dît. Heta bi zarokên Hesekê jî bi vegerê kêfxweş in.